Niha hatin balafira Stenbolê. Em ê piştî saetek din em ê li balafira Ummayê siwar bin. Em ê li wir jî qasî du saeta em ê bisekinin û em ê biçin bajarekî din, welatekî din. Ew jî bila sürprîz be. Ez ê li wir teriya çûkê wedim. Em niha li sekinandî ne. Ji ber me karê xwe zû qeda. Berî beriya bilêtê me re bi du saeta berî wextê em bi sê saeta berî wexta. Lê car di sê saeta werin yanî. Yanî karê xwe bi cî bikin. Ji ber hin tişt pirsgirêk derdikevin me re wana çareser dike. Niha tu pirsgirêka me derneket. Xweş bû heta niha. Niha ji xwe em sekinandine piştî Pênc deqê din wê derî derî vebe ji bo balafira ku em pê biçin Muskatê. Umman em ê li wir jî bisekinin, em ê li wir derbasî a din bibin. Nam sekinandî ne. Me pasaportê xwe û bilêtê xwe raştine em niha diçin tiyarê. Let's go. Aa benda me ye wa. Em tenê mane. Niha nêzî saetekê em ketine diyarê em niha di rê de diçin. Ne di rê. Bi saya hewayê em diçin. Niha me ji xwe çay û avek me xwest. Çi qasî bû di hundirê diyarê? Her du çay û gavik çayan deyayî 80 milyon. Avan xweş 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 bû. Avan xweş bû zim zim bû. Ava zim zim. Çayan ji Min e jor bêjim. Uman riyalî her uman riyalî ku 72 milyonê Türk lirası. Êvana nêzî çilî wan in, 40 milyonê nişt. Çay çend Av av bi 36 milyonayî. Wana jî 50 wan in. Qola qola 50 ye. Çayê jî aynê ve jî. O Nescafe cappuccino jî dîs bi 50. Wana jî sandviçê wan in. Warnê wan îkî zêde ne. İşte her riyal wan 72 milyonê me. İşte ve riyal û nîv biya. Riyal û nîv. Du riyal yani 145 milyon. Zêde zêde. Ya zaten 10 riyal 700 milyon ye. Çi 720 milyon ye. Pastayek 720 milyon. Werin yani. Pringles heye. Pringles bi 6 milyon wan wê dorayî. Fiyatan werin yani. Dema hûn hatin Ama ez hûn derketin rêwîtiyek ku rê ez dibêjim ji xwe amadekariya xwe bikin yanî ji bo hûn birçîne. Ji xwe saetek du saet sê saet be ne hewce lê riya we rê dirêj yanî li gor me jî hinekî biha dibe li gor pereyê ku em xweş dikin ê Tirkî. Ez xwe vê vê firmaya a Ummanê na na cem derim. A Ummanê. Teriya çûkê niha bi we din bi xwe nagirim em ê herin ciyê çayê çaya qaçax. Niha rêwîtî berdewam e ji xwe. Hîn em saetek yani qas saetek em di rê de ne. Ne? Hı? Bu çi lüks e. Enjoy your stay with the flight or taxi. Be cautious. You are approaching the end of conveyor. Çar dolar mı? Wana. Vana wekî kutilkan e. Pîzzaya wan salata. Vana kiçikê salatê ne. Çeşîtê wê. Em ji xwe çayekê bistînin û barekê xwe bixwin. Em niha li Ummanê daketin. Qandî 5 deqa bû. Ji wextê me wextê derbaskirinê hindik maye em ji xwe hinekî rawestin. Diyara me ji em ji Stenbolê hatin vira ji xwe xweş bû. Lê du heb ereb li pişt me bûn hingî peyivîne hingî peyivîne em hatine heta vir nesekinîne. Me ji wan fehm jî nedikir. Belkî civatan xweş bû lê me ji wan fehm nedikir. Hingî tu peyivî serê me gêj kirin. Lê wekî din xweş bû yanî rehet bû. Û cihê rûniştandinê jî pir rehet bû yanî tu tê naverê. Me ji xwe barek kanîbûn. Nam ji xwe rûniştine ez Serdar û Îgor. Em ji xwe li derdora xwe dinêrin giş ê cihê ku em ê herin. Û yek dî jî hat wek me. Heman irqê ne. Erê wele. Ew jî me ne. Tîpa me riya wan heye. Ew ji me reştir in. Merdam ji eynî irqê ne. Hînt Ewropa. Erê lê wênekî ji me reştir in. Erê wî. Wêne ne ji irqa me ye. Wêne Ewropayî ne. Ne bafile. Halê me ji Rûs e. Halê me ji Rûs e. Igor say hi. Say hi to GoPro. Oh, hello. Dixwazî bibêjî çi? We Muscat. Muscat, yeah. Muscat. We are in And Muscat. go Hadi. Em ê rê keçikê bo din em derin cihê çayê. Çaya Seylona ku a qaçax wêna ku em vedixwin kêfa me jê tê. Em ê herin wê derê wî bajêra. Ha bi xatirê wan. Nîş xew rabiye. Hewa nîv saetî. Hewa nîv saetî. Em ketin tiyara Kolomboyê. Sê saet em ê herin işte. Em herin Kolomboyê li wê dere saet 4:30 be wê li Diyarbekir 2 be. Wê ji tiyara me jî. Em niha em derketin ji balafirgehê saet 5:30 li vê derê xwe hîn tav derneketiye lê pir zêde zêde germ e hulmek germ tê meriv yanî. Tam li hember balafirê jî ew peykerê Budîstê ye. Dema meriv dere ber vî peykera divê meriv ji par ji par ji par were yanî meriv paşê xwe nede ji ber wê jî dimeşin. Şerela erebana qewimî. Niha xelas. Come where you go. Is good place. You come where you go, sir. Good place. I don't understand. Okay. Yeah. Where are you going? Yeah? Where are you going? Where are you going? Where I am going? Yeah. I'm going to my hotel. Sorry. My hotel. Hotel. Yeah. This way hotel. Yeah. You want to walk in? Yeah. Ah, okay. Okay. Niha ji vana Germayayê pir e. Pir pir zêde û hewa dema wê jî pir heye. Bin dara dimeşine û çî ser serê me bikeve xwarê me gêj bûne. An mangoya. Xalo ji tezgaha xwe nû vedike. Niha em hatin oda xwe û ji me çaya bi şîr anî. Ez ê niha derve nîşanî we bidim. Lê derê balkona me ye, oda hêwanka me ye. Vir jî hewzê me jî em ê bistek bin ji xwe rawestê hinekî em ê hem têkevin. Xweş e ne? Her wala me. Her oda me ye. Bu derê jî çiyê serşokê ye. Em niha derketin ji xwe derin marketê. Ji danûstandinê. Bye. Diz dikire kuçik berra min da. Hı? Bu kuçik dikire diz berra min da. Kuçik. Xwedî wî ne. Çawa min nû hatin. Di heb kuçik berra me dan. Dihatin. Dikirin ew tînî lê nedihatin me. Marketa xwe jî mehlûm. Tişkî ku me têr bû. Ji xwe nan najî. Nan. Nan ji marketê vegeriyan. Min çû ji xwe nîv kîlo mûz, nîv kîlo petat. Û hin tiştê xwanê jî stendin. Nan bû û şampuan bû û ji bo ber çayê me ji xwe bîskuvît stend. Giş bi 900 rûpiyê wan dikir yanî 72 milyonê me. Yanî ne pir xirab e ji xwe. Baş e yanî îdare ye. Em niha hatin mal em ê xwarina xwe çêkin. Ev vloga me ji vîdeoya me yekemîn bû. Ji kerema xwe biecmînin, bibin abone û parve bikin. Heta vîdeoyek duduya bimînin di xwêr û xweşiyê de. Es ist okay. Es ist.